Şandeya Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo hevdîtina Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê gihaştiye Şamê, niha li Şamê hevdîtinan pêk tîne. Şandeya Rêveberiya Xweser a Demokratîk ji bo hevdîtina bi Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê re di çarçoveya hewldanên berdewam yê bi cih anîna bendên Peymana Dehê Adarê gihaştiye Şamê. Di şandeyê de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdê, her wiha Hevseroka Giştî ya Daîreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed û Hevseroka Yekîneyên Parastina Jin YPJ Rohlat Efrîn hene. Ji şandeya Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şerع û Es'ed Şêbanî jî amade bûn. Ev gav piştî civîna şeşê Cotmehê ya Mezlûm Ebdê û Nûnerê Taybet ê Amerîka yê li Sûriyê Tom Barak û Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîkayê a Santa Gomê a Êmral Brak ku serokatiya şandeya ji Koalisyona Navnetewî dikir pêk hat. Hevdîtina şandeyê û Ehmed Şera êdî niha dest pê kiriye, agahiyên zêdetir dê saetên pêşiya me de mêwere parve bikin.